Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, guhdarên ezîz. Em carek din li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro jî em pê daketine, dibêje, Berê heyvê bi te ve be, stêrkên li dorê nikarin tiştekî bikin. Ji xwe gotinekî kûr e, em ê niha ji welatiyên xwe bipirsin, rabê ka çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ehlen û sehlen ser çavar hatine. Tu çawa ya bo çi halê te yî? Sax be elhemdulillah Xwedê ji razî baş elhemdulillah. Sax be em karin te nas bikin. Ehmedê Newaf im ez serê Kehniyê me. Ser çawa. Em hatine vê der Dirbêsiyê rûdinê. Ya ehlen we sehlen Dirbêsî Dirbêsiya we yî bajarê we û ne li cîkî xerîb in. Me ne û kurmanc in û ê hev in. Sax be ya ehlen û sehlen. Em hatin kî de ê me yî. Ser çawa. Ya bo ji xwe em hatin cem te ana gotinek me yê pêşiya heye. Gotinê me yê pêşiya pir in. Yek ji wan gotina dibêje Ge berê heyvê bi te ve be, stêrkên dorê nikarin tişkî bikin. Ev me'nak wê kûr heye yanî. Ev gayeta wê me'na wê çi ye? Wallah ev me'na wê yanî hî welew mere miletekî tenê be û xelkê mere hebûn û merivê mere hebû û mere katibê bi hev dûr bike û mere destê xwe bi yek ke kes nikare tişkî mere bike. Eyn tu na miletekî pir de bijî bes ku xwediyê me re hebe me re kes nikare bi dora me re keve. Bi raya me ev e. Erê wilo yanî wexta ku gi pişta me re hebe gi me re hevdû Her yek me re bi derkêt her û kes min îşê min ji viya tune û îşê min ji viya tune ew ya ne baş e. Belê rast e. Ev e. Gelekî spas saeta te xweş be. Ser çava mîr selamê ser çava. Merheba. Serçava gelkî bi xêr. Çawa yî çi halê te yî? Sax be sax be elhemdulillah. Em karin te nas bikin? Ez babê Rodî me Mûsa, navê min Mûsa yî, Mûsayê Elyoş Qereqûyê. Serçava bavê Rodî. Bavê Rodî tu çawa yî siheta te çilo yî karê te çilo yî baş înşala. Elhemdulillah sax be. Xwedê bike înşala daymen baş be. Sax be Xwedê ji razî be. Bavê Rodî em hatin cem te îro gotinek me yî pêşiya heye. Gotina me dibêje berê heyvê bi te ve be stêrkê dorê nikarin tişkî bikin. Ev çi mana vê gotinê ev wata ku wê kûr heye ha çi mana wê wata wê çi ye? Serçava ehlen û sehlen. Berê heyvê bi te de be yanî şewqa heyvê. Gi şewqa heyvê hebe stêrkê dorê ti şewqê nadin. Manayê ev û gelek tişta tê festirandin. Wek ana şixulek bi gi xwediyê şixul jê razî bi ê dorê ti tehda wan tineyî nikarin tişkî bikin. Ev e. Ew yanî ji xwe wexta qala heyvê dikin heyv jî bi wateyê yanî wilo şewqa wê ne şewqa heyvê bi jî stêrk jî belkî nexuya bin di wê tariya hanê de. Yanî weke dibêjin xwedî razî bi yanî. Ê dorê tişkî na. Kes nikare tu xerabiyê bike. Belê belê wilo ye. Gelekî spas saeta te xweş mala te ava. Çava ahlen û sehlen gelkî bi xêr. Merheba. Ehlên selamet ehlen û sehlen. Çawa yî çi halê te yî? Elhamdulillah ji te razî be sax bim baş im elhamdulillah. Înşallah daîmen baş be. Sax be Xwedê ji te razî be elhamdulillah. Destpêkê em te nas bikin. Salih Smaîl Dirwîsî ye. Ser çava birayê Salih. Birayê Salih ji xwe gotinek me pêşiya heye. Em hatin cem te niha gotina me pêşiya dibêje berê heyvê bi te ve be stêrkên dorê nikarin tişkî bikin. Ev çi mana vê gotinê? Walla tiştê ez zanim ez dibêm kesekî gul û pişta wî xurt be û wek dibê hesabê kesî neke zanik ew rast e. Û eger çi kesek dora wî bixwazin xera bikin ne xelas pişta wî xurt e zanik Ştexaliya wî ew ştexalî û rast. Wek wek merselek tê dibe yanî ew hene însan hene dixwazin tiştek xera bikin bes ê te tu ji xwe razî yî yanî dizanik xelas ştexaliya te ew ştexalî ye û tişkî karekî tişkî sûkê de derekê de karkî tu bikê tu karkî xwe yanî çi karê paqij bi dizanik ew kar paqij e kî çi diştexile bera biştexile. Ku him bitiştexale ew. Xwedî razî bû. Xwedî razî bû hew xelas yanî ew zanî ştexaliya wî rast û pişta wî xurt e pişta wî ev yanî tiştê erê walla. Gelekî spas saeta te xweş ser serê min. Ser serê min ala eyne xwe. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bo gotina îro em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê ji xwe gotina me jî dibêje, Berê heyvê bi tev hebe stêrkên li dorê nikarin tiştekî bikin. Bêguman gotinekî pir bi wate ye. Heyv jî wata wê pir heye. Ronkayiya heyvê, bê ronkayiya wê tu wate ji stêrkan tune ye. Ev gotin jî li ser civakê jî mînakê wê pir in, li ser civakê jî tê tebqandin. Di jiyanê de bêguman gelek kar û xebat jî çêdibin. Dema ku tu karekî ji camêrekî re dike yan di nava civakê tu karekî dike, bêguman wê gelek heb nerazîbûna xwe jî belkî diyar bikin. Heger ku tu bi xwe bawer bi, bi karê xwe bawer bi, bi her tiştê xwe bawer bi, bêguman wê kes nikaribe bandorê li wî karê te bike. Ji ber ku kesên ku tu ji wan kar jî dike, ew kes wê jê razî bin. Ew kes jî şebihandine bi heyvê. Heger ku ew xwediyê kar ku ji te razî be, bêguman Kesên ku xerabiyê bikin nikarin bandora xwe li te bikin. Ew kesên ku xerabiyê jî bikan bikin jî şebihandin bi stêrka. Ev bû guhdarê me, gotina me ji bona xeleka îro. Li benda me bin hetanî xelekekî nû û him jî mijarekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Xatirê we.